dema guherîn û veguherînê felemez ûlû li roşilata navîn bi pêşketina şerê cîhanê yê sêyemîn û planên nû ve peymana Sykes-Picot ku di parçekirina Kurdistanê de xwedî rolek girîng bû bihukm ma. Bi têkçûna vê peymanê ve li herêmê rola hêzên kapîtalîst ku dabûn Tirkiye û Îranê jî lewaz bû. Ev her du welatên ku li herêmê temsîla herî diyarker ya îdeolojiya netew dewlet dikir, diyar e ku di stratejiya nû ya roşilata navîn de wê mîna berê nebin xwedî rol. Pêşveçûn û guhertinên li herêmê diqewimin gelek welatan ji nêz ve eleqedar dike. Welatên ku xwe li gorî rihê serdema nû birêxistin nekin, nemimkün e ku bikaribin ji pêdiviyên demê re jî bibin bersiv. Lê gelek welat hene ku van guhertinan ji pêwistiyê zêdetir weke ferskirênê dinirxînin. Ne tenê li roşilata navîn li seranserê cîhanê paradîgmaya ku di çarçoveya îdeolojiya netewdewletê de tê pêşxistin êdî nayê qebûl kirin. Herçendî di destpêka salên 1990 de bi avabûna Komara Sosyalîst a Yekîtiya Sovyetê ve îdeolojiyên weke Marksîst û Lenînîzm derketin pêş jî ev ji pêdiviyên civakê re nebûn bersiv. Li beramberî krîz û qeyranên pergala heyî di warê civakî, aborî, çandî, ewlekarî û debarê de jiyan dike lêgerîna çareseriyê dewam dike. Di destpêka salên notî de li dijî vê pergala kapîtalîst ku xwe li ser îradeya gelan ferz dike, îdeolojiyên komünîst weke alternatîfekî hatin dîtin. Bi taybet avabûna Komara Sosyalîst a Yekîtiya Sovyetê ji gelek rêxistinên çepkir û azadîxwazan re bû hêviya herî mezin. Lê ev îdeolojî weke dihat xwestin ji pêdiviyên demê re nebû bersiv û di çarçoveya paradîgmayê de teng ma. Ji ber vê yekê dixwe guhertin çêkir û di asta ku dihat xwestin de pêş neket. Herçendî îro îdeolojiya Marksîst û Lenînîzm hin jî ji aliyê hin rêxistinan ve tên qebûlkirin jî mirov nikare bêje ev di halê heyî de ji bo guhertina civakî îddiayek mezin dide avakirin. Li Kurdistanê jî di salên 1970 tevgera Apoyî pêşî xwe li ser vê îdeolojiyê avakir. Felsefe, paradîgma û rêxistinbûyîna xwe li ser vê îdeolojiyê pêşxist. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di nêrîna post-Marksîst de bi paradîgmaya ku pêşxistî de nêrînek nû avakirin. Rêber Apo gelek caran da anî ziman ku îdeolojiyên heyî di serdema nû de ji pêdiviyên civakî û azadiya gelan re nikarin bibin bersiv. Lewma xwe dubare dikin û dixetibînin. Rêber Apo du analîzên xwe de têkoşîna civakê ya li dijî modernîteya kapîtalîst bi berfireh dinirxîne û destnîşan dike ku divê hemû beşên civakê bikaribin li ser hîmên xwe yên bingehîn bên avakirin. Ji ber vê yekê bi taybet balê dikişîne ser giringiya paradîgmaya neteweya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê. Ev paradîgmaya li hemberî xetemandin û tengbûna rêxistinên çepkir, sosyalîst û azadîxwaz weke hêviya herî mezin a îdeolojiya çepkir û azadiya civakî derdikeve pêş. PKK di 25 salên dawî yên têkoşîna xwe de di çarçoveya vê paradîgmayê de xwe bi rêxistin kir û têkoşîna xwe berfireh kir. Partiya Karkerên Kurdistanê di çarçoveya vê paradîgmayê de li 4 aliyên welat têkoşînek dijwar da meşandin. Civak perwerde kir û di wê de guhertinên mezin çêkir. Em bala xwe didinê civaka di çarçoveya paradîgmaya Rêber Apo de hatiye rêxistin kirin ji gelek aliyan ve xwedî hişmendiyeke xurt a civakî, neteweyî, siyasî, çandî û dîrokî ye. Rêber Apo vê yekê bi gotina civaka exlaqî û polîtîk de nirxîne û digire dest. Bêguman, guhertin û veguhertina ku PKK di civakê de çêkiriye neyekaliye ye. Gelek aliyên xwe yên erînî hene ku îro ev ji bo civakên herêmê jî bûye çavkaniya herî mezin a jiyana hevbeş û azad. Ji ber vê yekê ev nêrîna ku xwe di spêra Yekîtiya Gelan di kaosa roşilata navîn de jî weke alternatîfa herî xurt derdikeve pêş. Di vê çarçoveyê de banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo xwedî giringiyek mezin e. Rêber Apo di banga xwe de ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo aştiya civakî ya di navbera Gelan de bangê dike. Ger ev bang li ser hîmê rast were rûniştandin, li gorî wê nêzîkatiyek siyasî were raberkirin, wê bi wate bibe. Em bala xwe didinê hin derdorên cuda hene hewl didin vê bangê di çarçoveya berjewendiyên xwe yên teng de bigirin dest. Nemimkün e ku nêzîkatiyên bi vê rengê bikaribin ji krîza civakê re bibin bersiv. Lewma her kesê ku alîgirî azadî, aştî, wekevî û jiyana demokratîk e divê ji hestên xwe yên şexsî wêdetir li gorî berjewendiyên gel nêzî meselê bibe. Di vê mijarê de tevgera azadiya Kurdistanê piştî banga dîrokiya Rêber Apo di yekê adarê de bi daxuyaniyekê aşkerek kir ku piştgiriyê didin bangê û ji bo wê amade ne ku gavên pêwîst bavêjin. Li çawa ku şer dualî ye divê aştî jî dualî be.
دوی مجاره ده چاو و گوه لرایدارین دولتا ترکن. تیوی که ده جواکی ده بندواری که هیجی داخویانی و گوتنین که انجام زینیتا سردستن خوددن در. پیوسته که دوی پواجوی ده همو آلیج دیروکی درسان درخن و لگوری رحی دمی نزی بانگاری بر اپا ببن. ام جبیر نکن که اگر جکاو سال روشلاتا ناوین ریا چاره سریه نی دیتن و ری لبر اشتیا جواکی نی وکرن ده نتنه آلیک همو آلی وندا بکن.